Ev jina Kobanî ya 65 salî ku niha li Qamişlo dimîne, ji malbata wê ya mezin 60 ciwan di parastina Kobanê de dijî êrîşa DAIŞ'ê ya sala 2014 winda kir. Kurê wê jî di nav wan de bû. Cemîla Mihemed, diya Zûhat, dibêje, ew rojane nûçeyên vegerandina jinên DAIŞ'ê ji kampên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hêrs dibihîze. Ew doza dadgehkirina çekdar û jinên DAIŞ'ê yên destê wan di êrîşa Kobaniyê de hebû dike. Û ji wî hawî her malekê têkeve yek û di du û sê û çar qurbanî me dan. Yanî ji vaya ji bo ku bes em xwe biparêzin, welatê xwe biparêzin. Em neçûbûne ser elem, ewna hatin ser me me tune bikin, lê bes me xwe li hember van derketin. Yanî zarê me li hember van derketin, em pişt zarikê xwe de bû, em li hember van derket. Me got, bes hîro jî em dixwazin vana mehkeme bibin, heqê me ji van werê span. Di bin çaya wî de gerek nêne berdan. Di dehê Hezêrana 2023 de Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê projeya destpêkirina dadgehkirina çekdarên DAIŞ'ê yên biyanî di girtîgehên wê de ragihand. Ev nêzîkî salekê derbas dibe, hîn jî dest pê nekiriye. Li gorî çavdêran, dadgehkirina bêtirî 10,000 girtiyên DAIŞ'ê yên biyanî li rastî gelek astengiyan ve tê. Lê gelek astengî hene li pêş Rêveberiya Xweser, yek jê pênasandina siyasî ku tune heta niha bi a fermî di nav dewleta de ku dikaribe bi sîstema a dadmendiyê li vir li Bakur Rojhilatê Sûrî reftarê bike. Ya dijî hin yasa û mehkemeyên ê Rêveberiya Xweser negihaştine hîna ew asta a ku li gorî pîvanên navdewletî dikaribin tawanbarên ji dewletnî din li vir darizînin. Ji destpêka sala 2024 de ritma vegerandina jinên DAIŞ'ê ji bo welatên wan aktîv bûye. Her wiha di vê salê de HSD 50 girtiyên DAIŞ'ê yên Iraqî radestî welatên wan kir. Çalakvanên Êzidî dibêjin ku ev xeteriya vegera DAIŞ'ê nû dike û radestkirina wan ji bo welatên wan bêyî dadgehkirinê windakirina mafê qurbaniyan e. Yanî em dixwazin mafekî me heye. Ev dixwazin evana ceza bibin. Li gorî yaseyê navnetewî, li gorî yaseyê rêveberiya xweser, li gorî çi yaseyê ê ê însanî bê, evana çênabe bên berdan. Heqek heye, mafek heye, mafekî me heye. Em miletek hatine kuştin û em çawa em ê van bibînin bê ceza û bê maf û bê dadgeh û derkevin yanî. Diya Zûhat wek wê wek bi dehhezaran qurbaniyên ser destê rêxistina terorîst DAIŞ'ê. Dibêje, DAIŞ'ê li vir sûc kiriye û divê li vir jî dadgeh bibe. Em vane dewletê alemê giştî dikin, em vane dewletê navnetewî dikin, em vane gişan dikin. Vana mehkeme bikin ber nedin. Ka mehkeme bikin em jî bibînin. Wan heqê me ji van bistînin. Ku edalet hebe hûn ê heqê me ji van bistînin. Ku edalet tune be hûn heqê me zaten em wilo bê ew xûna me wilo çû. Bê heq nabe. Gerek heqê me ji van were standin. Em heqê xwe dew dikin. Di şerê dijî DAIŞ'ê de Kurdên Sûriyê û pêkhatên din 12,000 şervanên wan canê xwe ji dest dan, ji bilî 25,000 birîndar. Li aliyekî din bi hezaran windahiyên ser destê rêxistina terorîst DAIŞ'ê hîn jî çarenûsa wan nediyar e. Xizmên qurbanî û windahiyan doza dadgehkirina çekdarên DAIŞ'ê û jinên DAIŞ'ê ku destê wan di tawana de hene, dikin. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.